Belê temaşevan hêja, mebesta min e em vê bûyerê pêtir behs bikin. Helbete sîstemê danîna xazê sîstemekê nû ye li Kurdistanê. Muqedem Bêwar Ebdulezîz ew peyvdarê rêveberiya bergiriya şaristaniya parêzgeha Duhokê li Duhokê digel me ye. Cenabê Muqedem dema te baş be êdî sîstemê danana xazê li Kurdistanê sîstemekî kevin nîne, sîstemekî nû ye. Heta xelk jî digel vî sîstemî bêguman hêşta fêr nebûye û xaz tu dizanî êkî ji wan sotemeniya ye weke dibêjinê serî'ul îştîal gelekî metirsîdar e, zû zû dipeqe. Êdî ev şêwazê li Silêmaniyê hatike danîn, sîstemê şofaj û teqîna xazê, palapostoya wê û li Duhok û Hewlêrê heta li her cihekê tête dan. Serinca te bo vê yekê. Belê, silav û rêz. Em hevxemiya xwe û dixembarîn bi rastî bo parêzgeha Silêmaniyê. Dixwazim Xwedayê mezin şifayê bo nexweşa firê ket û cihê evên giyanê xwe jî dest dayî biheşt bît înşeallah. Sebaret pirsyare te bi rastî ku ev e çendîn sal e ev ev sîstem wextê hatiye danan her destpêkê digel vî sîstemî nebîne û her rêveberiya me jî digel vî sîstemî nebîye ji ber ku bi şêweyeke xelet hatiye danan. Her wisa ev sîsteme hat bû danan li parêzgeha Duhokê bê agehdariya me gelek cih hat bûne danan. Em neçar bûyîn vî sîstemî bi ragirîn bo mawekî piştî çendîn hewl û muhawile ji layê van kompaniya ve ku her ji layê me ve rêk pê nehatiye dan. Rabîne ku nivîsarê fermî înayne ku em rêkê bideyînê. Her çend me agehdariya parêzgeha Duhokê jî kiriye ku ev sîsteme bi şêweyekê ne rêk û pêk hatîne danan. Merc hatîne diyarkirin şilayê ku berî Peymangeha Bergirî Şaristanê ya li Hevlêrê ku bo me hatîne firêkirin. Ew merce me belave kirîne li hevsinorê parêzgeha Duhokê û hemî nahiye û hemî qeza. Lazim e li dîv van merca bîtin ku gelek cara ev sîsteme bûye eger rîdanên agirî jê peyda dibin. Wexta rîdana agirî jê peyda dibîtin wek vê rîdanê me berî hingê jî amaje pê kiriye ku di metirsî li ser jiyana hewlatiyan peyda bîtin. Ku li vê re belge û delîl hene, min bi xwe heta xwe telefona min de hene. Lijnê di me wextê çûyîne hindek ciheta eger tu sehkeyê ev tankeyê dane cihetekî wayrin kare bêt hindav re çin. Karton yê li bin, darê li bin, av ya li bin, tankên gazê di nêzîk e, nêzîkî dergahê hatîne danan, yê li ber destê zarokayê hatîne danan. Yanî bi şêwazeke xeletî hatiye danan. Wextê ev sîsteme bête danan, vê sîstemekê bi rêk û pêk bête danan. Sîstemek bîtin, metirsî ser jiyana hewlatiyan peyda nebîtin. Li vêre êk qinînê xazê ev ê di nav mala de, yanî beramber êk kîloya têntî ye. Ê li vêre eger hat û tanek bît yan du tan bît yan hindek heta deh tan nan e li vêre tu eger tu berawirdiyê bikey rêja wê dê nêzîkî çend kîloyê têntî bîtin. Eger hat û xaz belave bû her cihetekê di nav her malekê de, di nav her avahiyekê de, di nav her xwaringehekê de biçiktirîn şera re, biçiktirîn çirîs wextê rî dana agirî peyda dibîtin, derge û pencer têne peqandin, dîwar têne peqandin wekî înfîcara ava peyda bû ya wisa metirsî ser jiyana hewlatiyan peyda dibîtin. Bi rastî lazim e hedek bo vî sîstemî bête danan. Heta xwe kompaniya we bi xwe jî dizanîtin. Yanî kompaniya we bi xwe jî wextê çend dadigirin gelek cara me agehdar kirine naçî bîtin pila germatî gelek ya bilind bî tu vî sîstemî vala bike ku mixabin gelek cara li werzê havîne pila germatî gelek ya bilind e vî sîstemî vala dikin û xalî dikin li ser cadê û karmendê we bi xwe yê bi nialê ye yan jî yê bi pêlavê bê cizme bê cil û bergên xwe parastinê li ber bin bê xwe parêzîtin û ev sîstemê tête valakirin. Biçîktirîn Çirîs yan biçîktirîn şerare li nêzîkî vî sîstemê bîtin, nêzîkî vî xazê bîtin ku ev rêdanet peyda bêt û wisa yê mezin dê jê peyda bin bi rastî. Belê helbet te zanyariyên serinc rakêş behs kirin kak Bêwar. Tu zanî li Kurdistanê çavlêkirin gelek heye, teqlîd gelek heye. Ka birayekî pispor e di warekê de dê şûlekî ke dê îstîfade ke dikê dî xirdê çend teqlîdayî ken bêyî ku pispor bin di vî biyavî de. Heta tê gotin ev tankên xazê ew ê tîne înan hemî li Ukrayna, li Rojhilata Ewropa, li welatên derdor ev ê hatine bikar înan, mercên selametiyê tê de nîne. Heta weke te gotî mercên hendesê jî bi awayekî selamet li çahatke belavkirina boriyan di nava malan de û danîna van tankan jî nîne. Kewata gel û ew kesên rad bin bi înana vî sîstemî û danîna vî sîstemî ta çend giring e li jêr kontrolê de bin, ta çend giring e rahênanan bikin, ta çend giring e şarezayeke konkrêtî hebî sebaretî vê yekê. Ev ev kompanya bi vî vî karî rabû li destpêkê wextê ev kare encam day lazim e pê rabûnê yasayî li gel hatibane encam dan. Ji ber ku bê muwafiqa ya Rêveberiya Bergirî Şaristanî û gelek rêveberê dî hene ku lijne ne bê muwafiqa ev sîsteme dane bi şêwazê xelet danaye. Heta me caba wafirê kiriye ku lazim e evî sîstemî bi şêwekê rêk û pêk tu çareser bikey. Heta teehid li ser xwe bi xwe çêkiriye ku ez ê vî sîstemî ji ev rê pê ve bi şêwekê rêk û pêk danim. Baş e ev tankê berî nûkevê hatîne danan. Tankê hatiye danan naçê. çê bîtin. Lazim e avahî ji avahî ferq bîtin. Yanî heta bi otelê cuda bî ji firnê. Yanî firin cihetekê biçîk e tu şê kêm xazê bi kar bînî di saetê 5 tan yan 10 tan yê dixwazê te yê danîne sebanekê. Ev ev sebaneyê li beramber şiqê û her wisa wayerên karebê di nav re diçin. Tayre heta tayreyê danêne dormandor, kartonê danêne dormandor. Bê ku jorekê bo çêketin, ev joreya azil bîtin, sîberek bo bête çêkirin, tîşka rojê lê nedetin. Wextê gelek xaz nav vî tankî de hebîtin ku bi otomatîkî xaza zêde bi derkevît. Wextê bi derkevîtin wayerên karebê, wayerên zixtil'alî li hindav nebin. Nêzîkî dergeha nebî, nêzîkî pencera nebîten. Heta hindek pilêtî hatiye bikarîn wek te amaje pê day, ev pilête neyê hindê ye. Yanî pilêt çêd bîtin, yê kevin bîtin yan yê cengî bîtin, yê yê rabûyî sibix kirî, rabûyî yê bo meremê dixwe ku ku yê bi kar înayn ku ku ev ev rîdanê tu sa jê peyda bin. Lazim e ew sîst ew pilête ew bîtin, yê stîl bîtin, gule kartêkirinê lê neketin. Heta romanê, heta arpîçî ku tu lê bide kartêkirinê lê neketin, xaz ber neçîtin. Eger hat û sibahî êkî niyaza hindê hebîtin, wekî bombekê dirist biketin, hewce nake bombê daxil biketin. Gulekê bînitin li borya wê bidet û xaz belava bît û gula duwê lê bidetin, wekî peqîna eva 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 peyda bûy, dê dê peqîneke mezin jê peyda bît. Lazim e hîma vê bête çêkirin. Dîwarekî dîwarekî stîr bît, her çende her naçî li serbana bin, lazim e li bin ax bîtin, jêrzemîn bîtin, jêr erd bîtin û sîstemek boryek pê ve hebîtin, wextê qebarê xazê gelek tê de zêde bibîtin, xaza zêde bi derkevîtin, wextê bi derkevîtin li cihetekî bîtin, ev xaza yê bilind bîtin, wayirên kare bê li wara nebin, pîş û pelex dûrmandûr nebin. Mixabin ku nuke heta wênef me hene, pîş û pelex yê nêzîkî vê tankê hey, wayirên kare bê yê di bin ra çûyn, tankê di gazê yê nêzîk yê heyn. Nêzîkî destên zarokan e ê ev e, ev e eger hat û rîdanek jê peyda bîtin bêguman rîdanê tu sayet mezin dê jê dirist bin. Her çend elesas ev sîstemê hatiye çêkirin wextê xaş ber çîtin ev xwe otomatîkiyen bête girtin belê pa pilêtê wî gelek gelek ciheta ne ew pilêt e ku miqawema hindê biketin xwe li ber vî xazê bigirîtin ku ev rîdane jê peyda nebin. Eger pilêtê wî ev bîtin dîv şêwazekê dirist şêwazê cîhanî bête çêkirin gule kartêkirinê lê neketin yê stîr bîtin Teserûj berneçîtin, bêguman û li dîf mercên hendesî bêne çêkirin di sîstemekê nacih bît, belê çawa ne gelek, ne deh tana tu daniye sebanê firnekê yan sebanê findeqekê. Bila tanek bî, bila du tan, bila zetir nebîtin. Kewata ev rûdaw anku ew bûyera li Silêmaniyê jî qewmiye, kak Bêar bi sedema palapestûya xazê bûye, zexta xazê bûye, êdî ev peqîne lê çêbûye. Tu zanî jî xaz li çav hemû sotemeniyên din dibe li benzînê jî xirabtir bi agir bigirî. Heke te gotî şert û mercên selametiyê hene pêwîst e bêne li ber çav girtin. Şêwazê danîna xazê jî bi vî awayî kewata tu li Duhokê baş areze. Heke em behsê Duhokê bikin û xelk nikin nike guhdariya me diket û xelkê hecmê metirsîdar û trajîdyayê qurbaniyên evê bûyerê dît ku bi sedemê xazê peqiye. Em şên bêjin gelo çend sîstemên wisa yên xaza yên sêwazê şofaj li Duhokê jî hatine danan. Pêwîst e xelk her piştî vê bûyerê a niha çi biket, çawa teamulê digel biket? Belê, li destpêkê ser kompaniya fere kompanî bi xwe pêdaçûneke di xwe de biketin. Ev xaza hatiye danan ji layê wa ve, lazim e biçîtin, jorekê bo çêketin. Ev jore li dîf merc, ev merca bê di seredana me biket em dê merca bo deyne diyar kirin. Sîstemê otomatîkî li hindaf hebît, sîstemê yê agirvemrandinê otomatîk wexta rîdanek peyda bît ev xwe kontrol ser bête kirin çêbîtin û du dîwar bin, dîwarê nîvekê xîzî axê biketê ji bo hindê eger hat û rîdanek peyda bû heta agir ber bûyê da em bişên kontrolê ser bikeyn an rîdaneke wisa peyda bû ku ku peqîn jê dirust bîtin da kartêkirinê gelek dewrûbera neketin her wisa ku peqîn jî çawa peyda bîtin taybetî ne ne tankî bi xwe jî de gelek cara xaz wextê belavet bîtin di jorekê ve yan di avahiyekî ve ev xaza ku belavet bîtin ku êk ji sedê xaza mîthan ya kiriyê Da tu hest bi bêhnê bikey. Eger te dît bêhna xazê ya tê te te, lazim e yekser tu vê kêşê çareser bikey. Êk, biçî seredana wî cihetî bikey evê xaz berçîtin, qifle bête girtin yan jî ka çi kêşê hev kêşe bête çareserkirin. Ya duwê naçî wî tî jêderekê agirî hî jêderekê germê di nav malê de bête helkirin. Heta glob, heta niyon naçî bîtin tu helkeyê. Heke ya hil jî bî naçî bî tu bi vemirînî. Eger hat û te vemirand jî biçîktirîn çirîz, biçîktirîn şerartê da bîten, ev cewa hemî dê bîte agir. Çinkî di jor ve hemî xaz e. Agir oksîjenê welgirî duwanî karbon derê dixît. Wextê duwanî karbon xir belavet bî jor ve dergeh û pencer û eger xaz gelek ya pêz bît heta dîwar jî têne peqandin ku ev rîdanê tu sadê jê dirust bibin. Lazim e tu dergeh û pencerê ji dervey malê vekê, deblê kare bê an jî telefona daîra kareyê bête kirin, kare bi şûyê gereke xirê bête qet'ekirin. Heta telefon naçibît ev cihê xas lê bîtin tu bi kar bînî. Naçibît heta Belê belê kak kê bê arke hata hat bijî weko qombeleke tewqît kir ya zarriyeke mirov can teamulê digel rewşê neket. Mebesta min e. Berdewam bî ser serincên te ji bo aliyên peywendîdar sebaretê wek ku te gotî xas li benzînxanê heye, li benzînxanê cigare destê xelkî daye, seyare kar dike, agir lê diçe, îtir têlên kehrebê li wê rê hatin û çûnê dike, henî rewş bi vî awayî heye. Bi rastî eger sîstemên xweparastinê, mercên rêveberiya beravaniya bajêrî bi diristayî neyêne encamdan, rêdanên wisa dijî peyda bin. Ji ber hindê ev ev bû sala çarê em dikeyîne hewar ku ez êkî ji wan kesa bîme her bi dijî vî sîstemî bîme. Heta min daye diyarkirin eger bête danan vê mercên xweparastinê tê de hebin. Mercên xweparastinê tê de nînin. Bi rastî yanî rêdanên wisa yê mezin jê peyda dibin. Wek me daye diyarkirin avahiyekê biçîk e tu bi tanna rabî Vê xazê bi daniye serbanî ku ku her qinînekê evê di nav mala de nêzîkî kîloyeka têntî ye. Baş e eger tannek bîten eve nêzîkî 400 kîloyê têntî. Eger hat û deh tan bin nêzîkî hejmareka ji zor ya ya têntî ye teqrîben nav de ye. Peqîn wisa peyda dibin ku dergeh û pencere têne peqandin, gelek kes di giyanê xwe ji dest dan, avahî dikevin. Wek te da diyarkirin jî bi taybetî sopên xazê jî bi rastî gelek hawlatî nûke sopên xazê bi kar tînin. Metirsiyayên vê di bo hawlatiya bi deme diyarkirin da xwe parêzin ji van rêdana. Sopa xazê di nav mal de wextê tu dibe di jor ve bi taybetî ku ku hîter jî pê pê ve heye û bi karebê jî kar diketin. Wextê teserrubek çê dibîtin ev qenînê xazê ew e ev ê li mala têne bikarînan. Gelek car trombêla de têne havêtin, gelek car li qatê yekê dê havêjin yan derişka de dê havêjin, sistayek tê tê de peyda dibîtin. Xaz dê ji berê tên. Wextê tu dibe di jora xwe ve, jora nivisnê ve ew ta metirsî li ser jiyana xwe pay peyda kir. Wextê tu bin vê yan heta tu hêşyar bî Xaz ji ber hat belave bû. Biçiktirîn çirîs gulopê de bî, cigare devê kesekî de bî, çeqmaq bête helkirin, hîter bête helkirin, ev cure hemî dê bîte agir. Wextê dibîte agir, peqîn peyda dibîtin. Dergeh û pencer têne peqandin, xwe li ber vî zixtî nagirin, ev zixtê xaza LPG eve belave dibîtin. Bi rastî ez digel hindê nînim ev sope bêne bikarînan. Eger hat û hatine bikarînan jî, bi roj dirist e bête bikarînan. Belku dergeh û pencer vekirîne gelece dergeh vedibîtin, oksîjîn daxil bîtin. Hewayê paqij daxil bîtin, CO2 ji nav jorê de derdikevî. Belê bi şev wextê tu bi kar tînî, tu yê nivisî dergeh û pencer diqepat bin, ev ev agire oksîjînê welgirî, diwanî silkarbon derê dixîtin, dibîtin heta tengenefes bû te çêbî, peqîn jê dirust nebî, tengenefes bû te çêbî, tu giyanê xwe ji dest bidey ya zarokê te giyanê xwe ji dest bidin û tu yê dixew. Lazim e ev ev. Qinîne piç rengekî yê nêzîk nebîtin. Vê ji derve bî, dîwar hat bîte kunkirin û bi sonde hat bît yan borî hat bîtin, sîstemekê bi rêk û pêk bîtin, hat bîte di jor ve wextê hat û heta rîdanek peyda bû ku tu ji derve şî qinînê xazê li ser rakey de kontrola rîdanê bête kirin. Bes eger hat û di jor ve bîtin, wê gavkê tu neşî heta xaz belavet bî di jor ve biçîktirîn çirît, biçîktirîn jêderê agirî, rîdanên metirsî dijê peyda bin, bîtin rîdanên wekî Vê ku em ê dibînin Belê, belê kayekî bar. Eke gelek bi kurtî. Kêmtir dana ba. Belê, eke gelek bi kurtî ew rûdan ku çê dibin. Heta bûyerên hatin û çûnê bin, bûyerên agirketinê bin, her bûyereke dibin xelî gelek yê muştaq e, fidûlî ye, bihêt bibînî ka çi qewimî ye. Hind bîte qerebala xwe ku ev bûyera li Silêmaniyê çêbûyî. Heta pirsgirêkên cidî bo tîmên li hewarçûnê jî çêdikin. Gelo serinca te bo vî xelkî çi ye? Pêwîst e ev xelkê çawa tehemilê bike neyête bi cihê. Ta çend bi wan jî metirsiye. Êkê ji van rêdana ku Êkê ji van rêdana ku di heftiya borî de we hemiya dîtî polîsekê me giyanê xwe ji dest day bi sotinê ev egere bîye ku şeş heft polîsê dijî birîndar bîne çendîn hawlatî birîndar bîne bi sotinê eve bîye ku tankê tankê nafta xam a girberboyê ser rêka Domîz bû Feyîdiyê li vêre hawlatî hind li wêrê hatine wêrê mayê xwe şolî kir êk da bişta polîsê me Sondey bibe gda biştê xwe nêzîk bike gda biştê tu neşî biçî heta bûye ev ev egere peyda be ku polîsê me giyanê xwe ji dest day sebeb hawlatî. Dixwazim rîdanê tu sa wextê peyda dibin hawlatî mayê xwe di şolê me neken. Gelek cara rîdan peyda bîtin wekî rîdanek li cihetekî bît ya çolê bît nefta xam bît gaz bît panzîn bîtin polîsê me li wê rê amade bes polîsê me agirê berbûyê hewce naketin kontrol ser bête kirin heta ev xwe bi dûmahîk têtin bes vê li di hîma cihê te kirin li vê re hawlatî gelek mayê xwe di karê me dikin bi rastî. Dixwazim rîdanê saxtê peyda bibin. Hawlatî gelek cihê rîdanê amade nebin, li dîr bin, ku kenalê we teqsîrî nekiriye bi rastî 24 demjimêra yê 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 vê vî pexşê rasta xwe bo vediguhêzin şên malê xwe heta sehkenê. Heta hawlatiyek we te amaje pê dayê rîdanek peyda bêt ya trombêlekê. Gelek hawlatî biçine hindav trombêlê kesekî tê dayê birîndar e. Vêre pêdivî oksîcînê ye. Eger em hemiyê me serê xwe bire hindav û hawlatiyan seh kirê tengenefes dê bo çêbîtin. Bîtev keseb egerê tengenefesiyê giyanê xwe ji dest bidet. Rast e tu hêza li ser te tu yê dirsî bes ew yê nexweş ye yê birîndar bû sadma bû çêbû ev ci haletê tu sa dixwazim. Hawlatî xwe nêzîkê rîdana neken heta ku peqîneka dî peyda bît bo nimûne tankekê gazê ye, tankekê xazê yan bo nimûne penzîn e ya rêtiye ser cadê tu hest pê nakey. Hawlatî gelek nêzîk bin pê to di nav penzînê de bin. Rast e kontrol ser hatiye kirin bes bît kesek qopkekê cigarê pafte di nav vê penzînê de yan jî biçîktirîn çirîs yan jî heta bi trombêlek li ser rast têtin agir di nav trombêlê de hebît ku bi herara germatiya mekînê rîdana girî dubare peyda bît ev e çend hawlatî li wê rê bin jiyana we careke dî kefte di metirsiyê de be. Belê cenabê Muqedem, bi hîviya serinca te bo xelkî geş dibît. Hem bikaranîna xazê, xaz bi hemû pêkhatên xwe ve metirsîdar e, heta usûpên xazê jî. Û hem bo xelkî jî ku nêzîkî cihên bûyerê nebin, êdî hind fudolî nebin, dîr kevin, wê pirsgirêkê meztir bikin, wê rêja qurbaniyê pêtir dibe. Heke tu dibêjî polîsekê we yê hewarçûnê jiyana xwe ji dest da bi sedema fudoliya xelkî. Berhal gelê spas bo birêz Muqedem Bêwar Ebdulezîz, peyvdarê Rêveberiya Bergiriya Şaristanî li parêzgeha Duhokê li Duhokê.